Li gorî kovara Dîroka Kurdan, şanoya Kurdî cara yekem sala 1893an li Fuara Cîhanê a Chicago dest pê dike. Salên 1900an de jî li Stenbolê komeleyên xwendekarên Kurd hatin vekirin. Cara yekem xebatên şanoya modern bi saya van komeleyan dest pê kir. Li gorî hin kesan jî şanoya Kurdî ya modern bi nivîsandina piyesa an jî bi navek din bi lîstika Ebdurehman Rehmiyê Colemêrgî dest pê kiriye. Dîmenên hûn niha temaşe dikin jî ji lîstikek ya şanoya Kurdî ye. Ji hêla temaşewan ve pir hat ecibandin ji ber ku di destpêk heta dawiyê komedî heye. Temaşewan têra xwe dikare bikene û enerjiya xwe bide. Koma bi navê Teatra Jiyana Nû ji sala 1991an heta niha karê şanoya Kurdî dike. Koma Teatra Jiyana Nû heta niha nêzîkî 50 lîstîk deranîne. Teatra Jiyana Nû sala 2005an lîstîka bi navê Mirina Anarşîstekê lihîst. Piştî vê lîstikê endamên komê ji hev qetiyan. Lê dîsa karê xwe yê şanoyê li cih û deverên cuda pêk anîn. Endamên komê piştî 10 salan dîsa hatin ba hev û vê carê bi lîstika Dario Fo ya bi navê Bero lihîstin. Tarza Dario Fo polîtîk komedî yan komediya polîtîk dike wek mizahî û gelek caran jî yanî xelata Nobelê girtiye. Nivîskarekî wisa ye lê mijarên xwe ji jiyanê digire bi rastî jî ji nav civakê digire û zimanekî wî rexneyî heye bi tevahî lê vêya bi alî bi awayekî komedî tîne ziman. Ev lîstik jî mijara wê belê nav jiyana ser lêpirsîna kapîtalîzmê ye yanî dewlet, sermaye, pere û civak li ser vê têkiliyê zimanê bi zimanekî rexneyî û komedî hatiye lîstin. Weke din endamên Koma Teatra Jiyana Nû bi vê lîstikê gelek serkeftî bûn. Hemî ciyan jî hat ecibandin û ji xwe Rûsyayê ez bawer im li ser vê xelatek jî hat dayîn. Ji ber em çûne wê derê, wê derê festîvalekê û em tevlî wê festîvalê bûn. Di wê festîvalê de jî wek xelata Grand Prix yanî lîstika herî baş di kategoriya lîstikên biyanî de. Teatra Jiyana Nû bi salan e şanoya Kurdî dilîze. Ji bo temaşevanên Kurdî nizanin jî ji bo wan jornivîs bi zimanê Tirkî çêkirîne. Ji aliyeke din ve zextên li ser şanoya Kurdî her tim hene. Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê ji sala 1990 ve alîkariya xebatên şanogeriyê dikir û şanoger li bin sîwana şaredariyê de kar dikirin. Lê piştî qeyûm ket ser şaredariyê, alîkariya ji bo şanogeran jî hat qutkirin. Her wiha şanoger Rûgeş Kirici ji bo zextên li ser şanoya Kurdî jî wiha got. Şanoya Kurdî li Tirkiyeyê her tim problem bû yanî ji bo îdeolojiya fermî bi zimanekî qedexekirî dest pê kir. Di nava şert û mercên awarte de yanî OHAL bi navê OHALê de gelekî tişt li Tirkiyeyê çalakiyên hunerî hatin betalkirin, qedexekirin. Elbet em jî di bin tesîra vê tiştê de man bi taybet wextê ku tu Kurdî çêbikî bi taybetmendî bi ser te ve tên. Koma Teatra Jiyana Nû di sezona pêşiya me de yên bi lîstika Berû li Ewropayê bin. Kom yê li Stenbolê ji atolyeya lîstikvaniyê vekin. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Stenbol.